Grafîka me bû li ser nebûna planê li Iraqê di rewşa rûniştvanên Iraqê de vê mijarê em berdewam dikin. Bêguman girêdayê rewşa Kurdistanê jî em dê bigirine desta û rewşa Iraqê bawekî berferehtir vê pirsgirêkê em ê biaxifin. Rêzdar Guhdar Mihemed berpirsê amarên rûniştvan û hêzakar li desteya amarên Herêma Kurdistanê mêvanê min e. Bi xêr hatî Kekê Guhdar. Zor spas. Kekê Guhdar ji xwe me ev grafîk jî pêşkêş kir. Yanî tê gotin ku hejmara rûniştvanên Iraqê awayekî bêplanî yê ku pêk tê zêde dibe. Rewş li Herêma Kurdistanê çawa ye Kekê Guhdar? Belê. Pêşekî bi navê Xwedê Mezin û Dilovan. Rastî sebaret jimara daniştvanê û zêdebûn û geşekirina jimara daniştvanê em şên bêjîn rêja geşeya daniştvanê li Herêma Kurdistanê dewrî du li sedê ye, 2.1 du li sedê û li Iraqê 2.5, 2.6 li sedê ye. Ew ew hindek fakter hene, hindek hokar hene karîgeriya heye li ser zêdebûna rêja daniştvan e. Yek ji wan rêja dagbûne, rêja mirdinê ye, rêja koç û koçberî ye. Ev her sê fakterê serekî ne. Em şên bêjin ev faktere yan ku rêje di van faktera li Herêma Kurdistanê Nizimtir in ji parêzgehên federalî ji ber hindê em şên bêjin geşa daniştvanê li herêmê kêmtir e li parêzgehên diyên Iraqê bes li ser hindê ku bêjin yanî geşa şêweyekî eşwayî tête kirin ez bêjim renge li barê zanistî ve ev e yanî durist nebîtin. Em şên bêjin rêja geşa daniştvanê berztir e an nehatiye kontrolkirin an şûr kêmtir ya li ser hatiye kontrolkirin an jî şûr ser hatiye kirin bes yanî wekî dibêjin îsticabe li dayê xelkî nebûye. Baş e ev çi aloziya peyda dike kekê guhdar gava ku mesela hejmara 2.5 ya ku te kerem kirî ku li Kurdistanê 2.1 2.2 ye. Mesela gava bêplanî ye û hejmar jî zêde ye 2.5 Çi aloziya derdixê ji bo komelgehê, ji bo civatê? Rastî hindî xelk zêde dibîtin, hindî rûniştvan zêde bin. Ji biçikê yek rojî bigire heta ew ê ku temenê here berz. Ewane her êkî dî temenê xwe, dî taybetmendiya xwe hindek pêdawîstiyê tey. Layê tenduristî bigire, layê perwerdê bigire, layê dabînkirina karî bigire, layê xizmetguzariya bigire, layê hindê bigire ew kesê ku temen da diçin ewan hindek nexweşiyê taybetê di xwe yê tey, hindek çavdêriyê taybetê di xwe pêwîst in. Babetê wekî bêjîn xanenişîniyê, zêdebûna astê xanenişîniyê, dabînkirina derfetê di karî, xizmetguzariyê di serekî, av, kehreba, rêgewban, qutabxane, binkeyê tenduristî, pisporê pizîşkê taybetmend. Ev her yekî eger berê xwe bidenê û zor bawerê dîke jî. Bêguman hindî astê daniştvan bilindtir bî, jimara wan berztir bîtin, pêwîstiya van xizmetguzariya jî zêdetir bîtin. Baş e kekê guhdar yanî Bêguman niha hikûmet yan jî saziyên hikûmetê her dem xwedî planekê ne, mesela planê salane, plana pênc salî falan. Gava ku bê planî hejmara rûniştvanan zêde dibe. Ev yek çi bandorê li mesela planên hikûmetê didê, planên hikûmetê têk nadê, planên saziyan têk nadê? Wê derbarê de ger tu me agahdar bikî. Zanî li Iraqê li sala 2014 yê Encumena bêjin siyasetê rûniştvana daniştvanê hatiye damezrandin û wesîqeyek belgenameka taybet hebû bo kontrolkirin û rêvebirina daniştvanê û pêdawîstiyê daniştvanê û ev wesîqe li sala 2023 hate nûkirin careka dî. Renge plan hebin bi şêweyê nezerî li ser kaxezê bes cêbecêkirina plana renge li dû barûdoxê evroyê Iraqê piçek zehmet bîtin û neşin li vî asteyê pêwîst ku bişêt kontrolê li ser jimara û daniştwana û zêdebûna wan hebîtin bête cêbecêkirin. Ber hindê em bêjin siyaset niye heta hedekî siyaset yê hey bes cêbecêkirina wan renge tûşî îşkala bibîtin. Yani pirsek tê serê min kekê guhdar mesela hêza kar. Hêza kar bi taybetî ji bo welatên ku gelek pêşkeftî, xwedî pişesaziyekî berfereh in. Mesela welatên Ewropayê. Tu dizanî ji bo ku hêza kar bênin gelek kesên ku wekî penaber çûne wir heta xelk anîne ji bo ku hêza kar zêde bikin welatê xwe. Lê ji bo mesela Iraqê, ji bo Herêma Kurdistanê Rewşa hêza kar çawa ye ku dînamoya pêşkeftina civatekê ye jî? Nisbet hêza kar, teben hêza kar em bêjine wan rûniştvana evel ku temenê li 15 bo 64 saliyê de. Ev rêjeye li Herêma Kurdistanê geştiye rêja gehiştin bo pencera demografî. Ewa ku rêja vî temenê digeşte 60 li sedê. Em li sala 2019-2020 li Herêma Kurdistanê yê geştiye vê vî aste, vê rêjê. Û li Iraqê li 2024 li dîf encamê dîmahîkê li 2024 Iraq ya geştiye vê qonaxê. 4 sala 5 sala em li wan pêştirîn bû vê qonaxê. Bes Wekî te gotî ev qonaxa ev daniştvanê di vî temenî ew kesin ew ê ku pêwîstiya bi şûlê hey. Yanî şiyana şûlkirinê hey. Û bêguman eger ev şiyane nehête kontrolkirin, ev şiyane nehête serrastkirin bo rêkeka rast ya dirust, renge bi arastê dî de biçîtin. Ber hindê pêwîst e çi hikûmeta herêmê çi hikûmeta federalî planê taybet bi xwe hebin bo hindê ku baştirîn qazanc li vê qonaxê bête wergirtin. Çunkî eger em berê xwe bidin zorbeyî welatê pêşkeftî ew ê ku pêşkeftî li vê qonaxê de yê pêşkeftî yanî ew ê ku jimara daniştvanê wan geştiye pencera demografiyê ewan baştirîn îstîfadeyê vê şiyanê kirî, vê rêja daniştvanê kirî yê dişê xwe pêş bixin. Çunke ev e jî bo maweyekê katiye, piştî çend saleka dîsan dê ev rêje hêtev kêmbûn û hingê jî dîsan dê arîşê dî çêbin. Çunkî hingî xelkê temenê bêjin piştî xanenişîniyê dê zêde bîtin, dê gelek zêde bîtin. Ewan pêwîstiya çavdêriya taybet hey, pêwîstiya îmkaniyatê taybet bi xwe hey û dûv da rêja ebedî jî dê kêm bîtin. Rêja ew bêjin temenê 15 sal kêmtir an rêja li dayikbûnê ew jî dê kêm bîtin. Ewan jî dîsan debê şû li ser bê tevkirin da wekû bêjin hewsengiya evan her sê grûpê 0 bo 14 sal, 15 bo 64 sal û 65 û sertir têk neçîtin û bête parastin. Belê ew balansekê gelekî balkêş bû kekê Goder. Baş e balansa di navbeyna em vê got gundan de dijîn, bajaran de wê balansê tê çawa binirxînê ji me re? Xwe adeten rêja yanî gundnişîniyê dinyayê de rêjeka zûra berz niye. Yanî çunkî Tuwanayê di gunda wekî bajêra nîne. Renge tuwanayê di gunda kêmtir bin, taybet barê şûlkirinê renge kêmtir bin. Ya girîng ew e ew kesê li gunda dimînin baştirîn şêwe xizmetguzarî bo bêne dabînkirin, îmkaniyat bo bêne dabînkirin ku bişên baştirîn berhem hebîtin, baştirîn Wekî dibêjin qazanc hebîtin li biwarê kiştûkalê li her welatekî. Tu zanî tiştekî di vê grafîkê de gelek ya ku bala min kişand, mesela hejmara bêkarî di nav gencan de. Yanî ji cihê ku genc bibine dînamo ya dînamîzma pêşkeftina civatê, gava ku bêkar dibin, karin li pêşiya wê bibin asteng. Ne wisa kekê gote? Eve ye ew babetê me behs kirî li temenê 15 bo 64 saliyê. Taban hindî ev rêja vî temenê zêdetir bibîtin. Eger planê desteberkirina derfetên karî nehêne cêbicêkirin, nehêne danan, rêja bêkariyê her dê berz bîtin. Taybet rêja bêkariyê nav wan kesa de ew ê ku xudanê di birwanamê di xwendinê ne û ev e bêguman dê arîşa çêket. Batî hindek ku wekî bêjîn derfet bît dibîte hokarê nexweşî û yanî asteng bi hikûmetê. Civatê de belê. Gelek spas bo te kekê guhdar Mihemed got meyvanê me. Zor spas. Spas.